Bajarokê Ehres yê Kurdî, jêr dibêjin Ehrez. Bajaroka Kurdî yê bi ser parêzgeha Helebê ve yê devera Ezazê melbenda Til Rifet. Neşteciyê gund 7000 kes in, panava gund 1700 hektar e, êlên li gund Êla Denayê, Dumeliyê, Mîran û du malbatê Ereb tê de hene. Gundî bi zimanê Kurdî dipeyivin. Malbatên li gund, malbata Xerfan û ya Ristem û ya Pîrawî û Hisên û Hemo, Birîmo, Elo, Zilêt, Qasim, Şêx Xelîl, Sixnî, Osman, Derwîş. Ev malbatana merivantiya wan bi gundê Kefr Sixîr heye û Til Eren, Til Hasil, Imhoş û gundê Dumeliya li Efrînê. Ev bajarok dûrî Helebê ji hêla bakur 20 kîlometr û dûrî Til Rifetê 9 kîlometr ji hêla başûr, dûrî Ezazê yê ji hêla başûr ew jî 21 kîlometr, gundên derdora wê ji hêla rojava gundê Misqan, ji hêla rojhilat gundê Wehşiyê û Ummulqura, ji hêla bakur gundê Herbel, ji hêla başûr gundê Tillicbîn û Til Qerah. Gund navdar e bi çandinya genmê, avî û bejî û ceh û nîsk û kemûn û nok û keskayên havînî û kartol û pîvaz. Darê zeytûna jî çînin û ê fisteqê Helebî û tirî. Dewara jî xwedî dikin pez, bizin, çêlek û navdar in jî bi çêkirina penêr û mast û rûnê dewara. Mêşê hingiv jî vedihewînin û mirîşkê kurmancî jî. Li vî bajarokî çalek kevn heye jêr tê gotin ya Romaniyê. Neşteciyê vî bajarokî bazirganiya li ba jî dikin, dikin nimûce, tiştê wisa. Karê hesinkariyê jî dikin, sazkirina otombîla û terektora. Avsark jî tê dihene ji bo parastina kartola û mêwa. Mehmesak jî tê diheye. Ya şoraniyê mewalih wek dibêjin difirin tê dihene. Çand li gund baş e, zimanê Kurdî jî baş e, bi Kurdî jî û Erebî jî zanin. Û parastin li ser çanda xwe Kurdî û çi tiştê xwe Kurdî nimûne û lo hevbeş in. Gava şîn hebe, kêf hebe, di nav malbata de hemû amede dibin. Ew jî wek hemû gunda pevçûn lê çêbû di navbera rejîmê de û opozisyonê de û di navbêna opozisyonê de û DAIŞ de piraniya malên gund hatin rûxandin û girtin jî pir çêbûn û DAIŞ kuştin jî kir li vî bajarokî û nişteciyê gund bêtir penaber bûne û çûne bi hêla Efrîn û deverên aram. Bi xwe ev agahî gihiştin me ji hêla nişteciyên vî bajarokî. Her du birêz Recep Xerfan û Ednan Hemo û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.